جرنگê dilbera hûrî gul û reyhan li min peyda zerîfa şeng niha borî şefeq dabû di rewzê da. Şefeq da erd û esmanî li min dilber tu astanî dixumsondê bi subhanî Züleyxa bû di Misrê da. Tu çêtirî ji Züleyxayê nehin wek te di dunyayê dixumsondê bi Tahayê munewwer bû di nûrê da. Munewwer bû di nav nûrê kemer dabû li ser sûrê ji rengê dilbera horê dilê min tîrekê lê da. Li min da tîrekî dijwar serê tîrê di dil çû xwar dema ku ez dikim hawar wekî mecnûn di deştê da. Wekî mecnûn dimînim ez fena bilbil dixwînim ez heta kengê bimînim ez di hebs û hem zindanê da. Di hebs û hem di zindanê wekî Yûsif li Ken'anê gelo ya Reb dilberkanê neçarma me di vê rê da. Dikim hawar dewa lêkî ku bê carek derman lêkî welê bejnê tu zahir kî bibînim ez di cilwê da. Bibînim bejn û balayê zerîfa şeng û lalayê nehin wek te di dunyayê di Tebrîz û di Şamê da. Şukur ji bo te ewî çêkir ciya anî li deştê kir dema ku min nezar lê kir meşî ew çû di xelwê da.